Ez Necdet Buldan sala 1950 li Oremar Mêrgezerê ez hatiye dinyayê. Paşê pişt û xwendin û ticaret û êre ve ve 89ê ez bûme serokê Belediya Geverê, şaredara şaredarê Geverê. Not û çarê jî pişt û birayê min hatiye kuştin ez revîm çûm Ewropa. Ev e çar sal e jî ez hatiye ve li Tirkan. Birêz Necdet Buldan nêzîkî çend salan tu dûr Geverê mayî, nehatî Geverê? 94 heta 2014, şeş, 20 sal, 20 sal. Li Ewropa em betal nedibin yanî ji bo çand û huner û danasîna miletê Kurd, ji bo mafê we yê yê xwezayî yê çareseriyê me jî nisbetê xwe hinde xebat dikirin. Li gelek welatên Ewropa yê derveyî Ewropa li gelek bajêra, gelek gunda, gelek unîversîta, gelek rojname û televîzyonan me dê we bêjin me xebat dikir. Paşê Tirk Tirka dawa li ser me hemiyan vekir. Wextê ku biryarek dan ku heke bên em nagirîn, êdî em jî çend hevalek em vegeriyan. Hatine Tirka. Niha jî dawa dewam e. Yanî aynen dewam e. Lê Ewropa heke tu pisyara jiyana Ewropa bikey, divêt ew ê pisyara ew kesê hez jiyana Ewropa diket wê pirsî ji wa bike. Bo min xwe ferq nedikir û ez her wekî çi dibêjinê penaber be, penaberek bûm li li Ewropa. Keyfa min bi Ewropa nehat hîç û hîç. Belê nêzîkî çend sal e tu li Ewropa tu welat? Çar sal e. Çar sal e. Li çi partiyê Tirkiyeyê de bo siyasetê teklîf ji te re hat yanî? Belê, bêna dijî me got Tirkî hindek teklîfê dibe bijîn. Teklîf hatin bo min ema yanî cihabê min li wa day êdî Ne hewce bê ez aşkera kem, ne hewce bê ew aşkera kem. Kurtiya wê min qebûl nekir çi terz e. Çiko êdî wextê me jê borî yanî ev kare bara bitir destê cihê dane xurta. Belê. Birêz Necdet Buldan wê gavê çi kar dike di jiyana xwe kî derê berdewam? Wela jiyana min ez bara bitir Stenbolê dibim. Wekî teqawîdeke ê ki dê vebêjin Kurdek kevin ez ê vebêjim hema. Wekî Kurdek kevin. Ne çi jiyan e li Stenbolê ama ma gelek Kurd yê li wê derê jî têkeliya me ew e. Cora bora têne vê derê, cora bora li hindek jê Tirka digeriyên. Ew e yanî çi kar dî nakim. Birêz wekî tê zanîn te pênc salan Geverê Tu şaredarê Geverê bî. Reîsê Geverê bî. Piştî te pênc şaredar dî hatin çûn. Wekî te Gever dawiyê dane dîtin. Heta niha tu çawa bînin rewşa Geverê, rewşa şaredariyê Geverê, rewşa belediyê çawa dibînin? Ya her dem divê di nav şertê xwe de bête nîrxandin. Dewrê ku ez şaredarê Geverê û ev dewre gelek jêk ferq e, zêde jêk dûr e. Dewrê me xelk bi hêza xwe dibû serokê an jî şaredarê belediyê an jî dibû parlamenter bi hêza xwe. Tenê çend bajêrên dewleta Tirka, çend bajêrê Tirka têne heker her kesek bi hêze bi hêza xwe dibû şaredar. Ya min jî wesa bû. Ê niha we nîne, niha niha partî ê ê dê we bêjin xalîdankekê nîşa alemê diden bêjin ev e dê bîte şaredar, ew ê he dê bîte parlamenter. Alem jî reyê xwe didet. Ferqek gelek mezin ev heye carê. Ya ya her ya ya her mezin jî dîsa ê geverê boş bû. Wextê ez çûy 20 25 hezar nifûsa wê hebû. Niha bawer nêzîkî 100,000 nüfus e. Ama bê plan û bê program ê mezin bû. Yani ew xeta ya dewletê ye, an ya şaredaran e, an ya miletê ye, ew ê mirov nehewce mirov behs ket. Ama nîrxandinek gelek gelek mühim mühim mirov ser Geverê biketin. Dewletê xirab kiri, carê dî destê xwe yê havêtê da ava ketin, nîvişkarê hêlayê revî çûy. Ev e, yani ya ku bo Geverê mirov şê dibêjî tenê ev e. Nîvişkar nav tozê da û kendikora da hêlay û yê çû. Duh were av elektrîka belediyeyê dibirî dibêjin em neşên avê bidin. Yani ev e tiştek gelek gelek enteresan e ji bo deynê wan. Belê, bêjin qerê belediyê yê elektrîkê ceryanê heye. Belê. Belê. Birêz wekî tê zanê sê sal berî nihe Geverê bûyer mezin çêbûn û xelkê Geverê hemû penaber bûn çûne ji derve. Xaniyê wan xirab bîn, avahiyên xirab bîn, dukan xirab bîn. Vê evê de tu çi dibêjî, te çawa dît Gever yanî? Sedem çi bî yanî? Ew xirabiya gelek mezin bû, Kurdan bi xwe kir. Kurdan bi serê xwe îna. Yani ne ku tenê Gever. Li li Nisêbînê wesa bû, li Silopiya, Cizîrê, Şernexê, li Diyarbekir mihela dibêjinê Sûr, li wa dera hemiya Kurdan bi serê xwe îna. Yani nabît, qabil nîne tu pê Keleşnîkovê şerê tank û top û teyara bike. Ev ev li çi welata çênebûye. Tenê bo xirabkirina Geverê bû. 8000 xanî hatine xirabkirin, bi sedan însan hatine kuştin. Geverê bi xwe koçber bûn, niha bara pitir ew in Wanê û bajêrên dî yê Tirka. Ev e zulmek bû, Kurda bi serê xwe înay. Zulmek bû, yanî divêt mirov vê vê înkar neketin. Ev e zulmek bû, Kurda bi serê xwe îna. Nedibû ku dê dê bi xendeka dê bajêreke azad ke, yanî çi dewlet vi terze nahêlît miletê we hereketek wisa biketin. Êk ew, ya ya duê, madem te pirsî ez ê vê bêjim. Em Kurd niha di nav xeletiyek gelek mezin de hene. Bo çi? Partiya Kurda an jî PKK, PKK parlamenterizmê qebûl ketin belê. Ji bo hilbijartinan çi tête destê diketin. Bû parlamenterizma li Enqerê. Parlamentera rêdkete wê derê an şaredara dete hilbijartin filan. Madem wisa ev şerê diyê çi ye? Dema tu vê dipirsi, bo şerê jî dibêjî min dewlet nevêtin. Te dewlet nevê tu bo çi şer dikirî? Yani ev e tiştek gelek ecayib e. Divêt an şerê biket an siyasetê. Êk şer duya. Belê vê bûyerê de jî gelek ji însan hatine kuştin, bezir bûn, winda bûn. Sedan însan Geverê hatine kuştin. Belê. Sedan însan. 74 hema termêtan kesê neniyasîn man nexweşxanê Erzurumê we dera. Belê. 74 kes. Belê bu avakirina Geverê Gevereke nû yanî çi pêwîst e ku xelk biket yanî carê Gever xweş bît an carê xwe hûrkete serê yanî xelk çi biket? Çawa dê ava bît Gever? Xelk çi dersê xelkî danîne. Yani ew cihê dewletê xirab kirin divêt ew ava ket. Kurtiya wê. Çunku dewletê şerê şerê miletê Kurd nekiriye, şerê avahiyanê kire. Tenê xaniyê darbe topa. Ev dere wanê xirab kirin divêt ew ava kin. Ava neken jî divêt hinde îmkanan dene miletê ku xaniyê xwe çêke. Kurtiya wê. Mesela ev e. Ev dersê miletê danîne. Milet feqîr hinde kesê tey belkî 400 sal e bo wa du sal an sê salê dawiyê bibîne xudanê xanî belkî 400 sal e. Tê geştê ew xanî jî her hafte meydanê nemane kabirane hê koçber bî çûye Wanê. Yani gunehe gelek mezin e ev e. Ev ev serê Kurda têt ama tabî di vê rê de her du şirîk in. Dewlet û PKK. Partiya Kurda û û û dewleta Türk. Ew her duya pêk ve ev kir. Ev her du şirîk in. İnkar jî nakin. Dibêjin me nezanî dewlet dê hosa bi xurti semeda hêtin. Yanî eve tiştek gelek enteresan e. Wextê mirov evê gotinê mejiyê xwe de çi dibêjît, parzinît, êdî axiftin ji mirov nayêt. Madem tu te nezanî, demek tu dijminê xwe nas nakey. Madem tu dijminê xwe nas nakey, çi şerê azadiyê ye tu dikey? Belê. Ev e. Birêz Necdet Buldan ew bûyera Geverê çêbûyî nûzîkê 30,000 ensan li Geverê derçû. Çi bajarê Tirkiyê yê dîtir. Yanî çi banga te heye bo miletê ehlê Geverê ku cire dî bête Geverê jiyana xwe Geverê berdewam bike çi dibêjî? Çi difikirî? Vêrê de min çi bang nîne. Yanî gelek zor e. Mirov bêjî neyên neyên guhê xwe nedene kesê ew jî zor e. Têgihiştin, neyên guhê xwe nede an jî werin guhê xwe nedene kesê ew jî gelek zor e. Werine ser welatê xwe xaniyê wan hemiyê teraf tê pê çi ên. Lê re xudan xanî bûn, xudan kar û çi dibêjin meslek bûn, ê çûn her vê gavê li Wanê û êre ve wê ve bê şol û bê emel ê dibûye kirêciyê dixelke. Mirov neşê çi bêjtin. Hema yanê çi dibêjinê tenduristiyek baş ya wa bi xwe dua min e, nav sihetê de bin. Ya dî mirov neşê bêjtî werin bêne vê derê dîsa eynî eynî rezaletê tê bikêşin. Yanê gelek zor e mirov naxwazî di baxê wê di kurdî re. Yanê çêkirina meydana teyarê tiştek gelek muhim nîne. Ev dewlete sala 1923 heta neheyê hey. Dibe sed sal. Sed sala de xizmetek bo gever ya kiriye meydana teyarê hînaye ev e tiştek gelek muhim nîne. Cihê di xelkê, cihê di dîtir, yê di biyanê ya Îqtidar hemû xizmeta miletê xwe de dikin, hîç evê jî nadene nav çavê di miletê xwe. Hîç. Çunku îqtidar ji boy dewletê, dewlet ji boy miletê ye hey. Têgihiştin? Ev mecbûratî ye meydana teyarê ava kiri. Ya dîtir ew xaniyê em ê we bêjin pêk ve tokî filan ava kiri. Ê temam vê derê alemê hey nav bir na xaniyê wê nav 2-3 hezar metrekare erse dabû. Ê tiştê wê derê kewîta 80 metran, 100 metran, 120 metran. Yanî gelek zor e. Jiyanek alemê kulturekê hey, kultura tenduranê hey ya heywan xudankirinê hey. Eva ji apartmanan de çênabin. Apartmanan de çênabin. Yanî hema em ê we bêjin bila çi dibêjin Xwedayê Teala keyfxweşiyê bidet bo hemû geveriyan kurdiya wê. Gelek zor e. Birêz Necdet Buldan ser hilbijartina Îstanbulê çi difikirî, çi dibînî, te çawa dît hilbijartina ya dawî ya Îstanbulê? Îstanbulê wek bêna dijî me bi tirkî got Stenbolê dewletê xwe zêde êriş tînane ser kurda, zêde dijûn di kurda dan. Heta sê çar roj mayî bo bo hilbijartinan êdî dijûn û metheya Kurda bi wekî yek derbas dibû. Paşê rabîn tiştek dî derê xistin gotin ev e mektûba Abdullah Öcalan e. Partiya wê ya legal ya ya aşkera digo em reya dê bideyne endamê Partiya Gel ya xelk çi dibêjin Îmamoğlu. Ewa bi mektûbek wisa bi Öcalan da nivîsîn got nexêr bêteref bin. Mana mana ew e bêteref bin yanî bidene AKP. Em ê em ê wisa ew wisa dikevî texlê min. Ev e leyîzê gelek mezin bi serê Tirka de herift. Yanî leyîzê gelek mezin bi serê Tirka de herift. Ê Kurda jî quweta xwe ya Stenbolê nîşa nîşa Tirka da bi rastî. Teqrîben nêzîkê milyonê 200,000 rayet Kurda yê te Stenbolê de. Nav 10 milyon raya da. Ewa jî quweta xwe nîşa çi dibêjine îqtidarê da û tola xwe vekirin. Hema kurtiya wê ev e. Ew serfiraziyê dixwazî, serkeftinê dixwazî bo bo cihê xwe hemiyê. Bo heme geveriya. Mirov neşê dibêjît filan eşîr hosa, filan eşîr hosa. Bo heme geveriya serkeftinê dixwazim. Yanî cihek warê me ye, em li vê derê mezin bûyî. Pîremêrê me, miriyê me hemiyê li ziyaretê mintiqa Geverê de an jî li gunda. Serkeftinê dixwazim bo hemû Geverê. Belê, wekî tê zanîn eşîreta Oremarî yan miletê Oremarî hez kir biçite Oremarê ku mêrîcanekê bike. Keyfxweşiyekê bike bes nexweşiyek çêbî ew mîhrîcan hate betalkirin. Tu çi difikirî bo vê mîhrîcanê, bo vê festîvalê, bo vê civakê çi bêjî? Borkem li Tirko êkemîn cor e yanî eşîretek mîhrîcanek wisa çêdiketin. Ûremorê jî kes biyanî ne heme eqrebayê têkin. Xwînê digehine yek. Paş birayê me yê mezin par pêrar berengî li Iraqê, li Kurdistanê mîhrîcanek wisa dîtibûn an jî dabîne kirin. Rewşek xirab nebû, baş bû, paqij bû. Dixwastin vêrê jî cara yekemîn tenzîmek wisa çêkin. Ema mixabin ew zelamê ku kevtiye avê û emrê Xwedê kiri, ew wekî sîberek li ser vê mîhrîcanê kir. Dîsa jî yanî daxwaziya min ew e salên pêşiya me bi hêztir û bê qeza bela tiştê tosa bikin bo Ûremoriyan ne tenê bo hemû gundiyan tiştek gelek baş e. Birêz Necdet Buldan em hez dikin kêmekê kurtahî jî dîroka Ûremar, Ûremarî kî ne, kî derhatine, Sîto Axa kî ye, em hez dikin pîçekê jî vê bo me bêje. Esasen ser miletê Kurd kê çi nivîsîbî dijminanê nivîsî. Kurda bi xwe çi terîxê di xwe nenivîsîne. Bi hindê ya me zanînên me hemê zargotin in. Devkî. Dîroka me bi devkî dê we bijî yê gehiştiye me. Gorey gotinêt mezinêt me yê dikevin. Ewa digo teqrîben 400 sal e. 400 sal e an belkî dibe 450 sal an 500 sal e berû ne. Du bira êş ewê hat ji Şernexê hat. Çîrokê dirêj e. Ê tatil mintiqa Ûremor cîh bû û Ûremorî jî heme ji wan ê paş keft. Ev e. Cihê navçiya ye eşîreta Ûremor. Yanî alemê hemiyan bi xwe cihê rast û xweş, gundê xweştir yê digirte. Ewa jî diyar e an bo talanan an bo zelamîniyê çi, çi cihê asê ew derê digirte. Paşê salên teqrîben 1991 ê re ve jî ew gundê xwe jî berdan ji ber şerê Kurda û dewleta Tirk. Ama dîsa jî yanî eşîreteke heme eqrebayê têk. Xir eqrebayê têk. Ne tenê li vêrê ne, li Iraqê jî zehf in. Heme eqrebayê têk in. Mirov bo wan jî tenduristiyek baş û çi dibêjinê serkeftinê dixwazin. Yanî hemû jî eqrebayê me ne. Belê, me got piçekî behsa Sîto Axa te bi me kiriba. Kaniya Sûlê kî dere, çima hatiye gotin? Behsî daweta ew ê diketin. Kaniya Sûlê li Ûremar. Wextê hûn hûn çûbîn bo Mîhrîcanê, neçûne nav gundê? Ne. Em neçûne Mîhrîcanê bîn. Li nav gunda Ûremar de Kaniya Sûlê mirov bînîtin. Ava wa ya vexwarinê bara pitir an jî ya avîavdanan ji wê derê têtin. Ê Sûto jî mezin e Ûremariya bû. Heta salên 1926ê heke ez xelet nem an 26 an 28 e. Heta emrê Xwedê kir ha mezinê eşîreta Ûremariya bû. Mezinahiya hingî jî gelek sanayî bû çunkî çi dewlet dewletê quwet ne li vêrê hebûn ne li Iraqê hebûn. Yanî hem li vêrê hukm dikir hem li Iraqê hukm dikir. Hukm li tenê li Ûremoriyan jî nedikir li Doskiya jî dikir. Heker ihtiyacî pê heba derdorên xwe jî têxiste bin destê xwe. Misal ji vê derê êriş birine deşta Sêmêlê çû wêrê çû şerê koçera dikir filan bêva. Sûtom ewek bû yanî mezinek Ûremoriya bû bi nav û deng. Hindek dîrok nivîsên êkê êkê îngilîzê hey ne bi îngilîziyê nivîsî ama paşê hatiye wergerandin bi tirkî. Ew dibêjî ev ê dî bû eşqiya bû misal bû. Konsolosê kevin yê Urmiyê yê Urusê ew dibêjî Sîto qehreman bû. Her kesek goreyê xwe yê nîrxandi ama tiştek esa he ku Sîto mirovek gelek mezin bû û hem ser hukmê yanî. Hukmê li eşîreta xwe hem jî hukmê li derdorên eşîretê xwe. Hukmek gelek mezinê derbas kire. Bes ma însan wekî hemû wekî sûtû têne dinyayê mezin bin paşê dimirin. Ew jî wesayê derbas kire. Belê. Xwezayê Oremar zaf xweş e. Bo turîzma bajêr e. Yanî çi pêwîst e ku mirov bike û ji derve jî turîst bên bigerin, bibînin, mesela Gola Satê, Çiyayê Oremar, yanî çi xebat lazim e ku mesela bête kirin ku cemaet jî bê bigerî, bête siyahiyê, bête pîknîkekê, bête seyranê. Mintiqa Oremar heme gel derdorê dixwe. Yanî mintiqa Şemzînan, mintiqa Culemêrgê ya ya Çelê. Ev ene heme daxil e dê we bijîn axa yanî dê we bijîn ku wekî hemû wekî Oremar in. Oremar wekî Îsvîçra Tirkiyê ye. Bêja ku tu bêjî bo xwezayiya wê heqîqet cihê gelek xweş e. Ha bo turîzmê çi bête kirin divêt Divêt însanê ji ewil huzûr hebît. Milet divêt huzûr hebît. Ser gundê dixwe bin da bi şên bi xwe karekê bike. Vê gavê huzûr çûnî ne. Di vê dêrê em ê rûnişte şevê hindî ku çiyayê tu dibîne ronahiyê qereqolê Tirkan in. Berêvetir xirabtir e. Cihê Hûnçoyê, mintiqa Oremar, hemî çiya qereqolê çêkir. Divêt hebîna Wa qereqola sebebê hebûna wa qereqola ji meydanê rabît. Çi tezûrat bît ew êdî ew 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 tişek cuda ye. Divêt ew sebeb hemû ji meydanê rabin pişt û hingî mirov şêt em ne yê dûme re tên belkî belkî ew jî belkî ye ew bi xwe bernamekê çêken projeyekê çêken heke dewrê ku em tê de û û hêşta jî tê de bijîn. Ev der nabite cihê turîzmê. Îla cihê şerî ye, qada şerî ye. Belê. Wekî tê zanîn herêma Culemêrgê de Gewerê yanî mintiqa Oremar, Gewer, Şemzînan, Culemêrgê me kulturekî zor zengîn heye di aliyê folklorê de. Dawetê me û cenazên me, serxweşiyê me, urf adetê me, ferq û cudayî me, zengîniyê me gelek in. Nêzîkê 25 sala tu dûr mayî li Colemêrgê, mintiqa Gewerê Colemêrgê. Wekî tu hati te çi guhartin dît? Çi? Ya guhartina her mezin berê ev êdî çi nebin. Çi digotinê? Düğün salonu dibêjin. Cihê daweta. Her kesekî mala xwe da dikir. Ê niha hem Alem îdî zêde bûye, hem jî gelek kesa gaz dike, normal e. Ew, ew, ew guhartina gelek enteresan e. Ema tu rê de jî ya her ecayîbtir heke mirov berê xwe bide tê tişta baş ew e ku cilûbergê jinan yê kurdan in. Ema zelam ne. Zelam çi kes cilûbergê kurdî nakene ber xwe. Ev e kêmasiyek gelek mezin. Ya dîtir, îdî her malekê, her binemalekê, her gundekê, her eşîretekê hindek taybetiyê xwe yê muhafize kiri, ê hindek jî yê pêlê kiri çûy. Mirov neşê ser va gelek dûr û dirêj biaxivît yanî. Baş e, dawiyê de dixwazî çi bêjî? Sipas bo vê hevdîtinê, gelê sax bi. Serkeftinê bo te jî dixwazim, bo hemû gelê kurd jî dixwazim. Sax bi, sipas.